Dîte gelek caran mesela grûp grûpê wan hatîne vekolîne ser coğrafya me dikin. Ev çi ye, ev kî ye, hûn ê çi diperisin, ê tiştê we yê olî çi ne, hemû jî digirin lê em em ne li wê ferqê de ne. Ew çend ji xwe re bi kar tînin û tiştê herî baş jê dertînin. Binêre ew însanê bi hezarê sala ev ilm çêkirîn gelo dolarê di ber dês hebûn heta hinekî bi dolara wisa xurt bibê. Gelo bêjne te teknîk li ber dês hebû heta bi teknîkê xurt bibe. Ew hemû fikir bû. Hemû fikir bû, fikrê xwe xurt dikirin. Yanî em bêjin em naxwazin wisa zêde dirêj bikin. Bi rastî jî em êzidî xwedî çandek û baweriyeke wisa mezin in, wisa xurt û dewlemend. Lê mişkîla herêma Sirê em lê xwedî dernakin. Ku em lê xwedî derketibane niha belkî me cîhanê bi rê ve dibir. Belê, em ji hêvîdar in ji civaka xwe xwedî li tiştê xwe yê kevnar derkevin û em straneke dî ji te guhdar bikin. Em ê straneke dî ya şoreşê bêjin. Ji ber em şoreşê ve girêdayîne mecbûr in. Em bile. Şoreşa milet qîrî û hawar e, bi qêrî û gazî li serê zinar e. Şoreşa milet qîrî û hawar e, bi qêrî û gazî li serê zinar e. Bes ke seradî li serê zozan e, dana azadiyê bi xwînê avdan e. Me bi hev re sol xwar xwîna şehîd e, me bi hev re sol xwar kir binegî de. Yan jî Êzîdxan yan jî nemana, yan jî Êzîdxan yan jî nemana. Dilê min gazî û qîrîn û hawar, serhêldana we ey gelê hejar. Dilê min gazî û qîrîn û hawar, serhêldana we ey gelê hejar. Îro li me cenga, xurtê çelenga. Îro li me cenga, xurtê çelenga. Serê Şingalê bi havan û pir nabû denga. Serê Vançiya bi havan û pir nabû denga. Em nema dikin qîrîn û nalîn, me êdî bes ev hêstir û gêrî. Em nema dikin qîrîn û nalîn, me êdî bes hêstir û gêrî. Dest nadidin yek çiya xemêlî, xwînê rakirin alama rengîn. Bijî Êzîdxan bi soz û peyman, bijî Êzîdxan bi soz û peyman. Yan jî Êzîdxan yan jî nemana, yan jî Êzîdxan yan jî nemana. Dest xweş dengil dinê bî. Belê em pirseke din ji te bikin, çima te ev stran wisa çêkiriye yanî gotinê di wisanekî de digiran yan jî Êzîdxan yan jî nemana û naskirina a ku em tî de hatine naskirin, dikaribî hinekê ji me re şîrove bikî? Rastî stran ne ya me ye. Em vê sêrî de bêjin stranê hinekê gelerî ne. Ew şoreşê ve girêdayî ne. Yanî stranê bi xwe ma got yanî huner em hinekê hunerê bigine dest. Huner çi dike? Huner îşa miletê xwe karê rehet derînê wek bêjme te ragihandina a civakê. Wek ragihandinekê ça îro kamîra hene û enternet heye ka propaganda a xwe dike. Eyn hunermend demê berî em bêjin em bêjin îşekê ser miletê wî çêbûya, ser cînarê wî çêbûya yan jî hevalê wî heta dî stranek çêdikir. Yan hilbestek yan nivîseke ser re nivîsê hate belakirin. Hate belakirin alemê jî vê yekê heke zanî çi çêbûye, çi bûyer çêbûye. Yanî ne tenê meselen bêjin şer e. Evînî jî hebû mesela evînî wê keç û xortekî jêk hez kiriba weka hûn zanin yanî li welatê me de li axa me de hinekê aliyê exlaqî de evînî tiştekî pîroz bû lê ewqas qasî pîroziya xwe jî bi zehmet bû. Hetanekî got em bêjin di hezkirinê hezkiriyê di yek heka karibin bigihine yek. Hinekê di aliyê exlaq de zehmetiyê xwe hebûn ji ber mala bêjim bab û dakê ê keçek yanî ew rê ne dane heka mesela weka îro heka serbixwe bin mesela karibin kêfa dilê xwe mesela zewaca xwe bikin yan mesela hezkirina xwe bikin her tim û tim jî welat jî kî bindest bû ew li bin destê yek û do de bû. Lê îro ne wisa ne hinekê guherdin ketînê tê. Bi rastî jî em bêjin vî milî de weka civaka êzidî him zehmetî jî tê de hebû û him azadî jî tê de hebû. Ji ber niha tu li kî miletî binêrî te dî revandina em bêjin te di do jêk kêfa an jêk re bê te dî hinekê bi zehmet hat û ya belkî belkî bi seda wisa hatibine kuştin. Lê meselnê miletê me de ev tiştekî gelekî normal e. Ez weka mesela bingehîn azadiyekê pê re dibînim. Yanî ku însan bi kêfa xwe karibe hezkirina xwe bi dest bêxî. Ku xweşî neyê jî karê mesela bi şêwaz bidê guhertin û bi dest xwe ve bînê. La yanî ev stran stranê heke çê dibin jî hem ê şoreşê hem ê evînê vê me dikevin. Bi rastî jî hemû tiştê dîrokî tê de ne. Hemû tarîx, hemû dikarî pertûka jî bidî nivîsandin. Dikarî bi saeta li ser binirxînî yanî tu tahlîl bikî ji xwe re tu lê bifikirî fikirandinê te ser çêbin tu zanî ka çi li vê stranê de çêbûye yanî bûyerê hingê û şêwazê hingê çi bû. Ev e mesela te pirs kir te got ji ber strana ji ber çima gotinên giran in yanî Heke tu bika vî aliyê stranê şer de hemû jî dikiranî. Hawara Xwedê û hawara dakê, hawara bavo, şewitîyo gundo, filan dera şewitî, filan dera li mîratê çûye hemû jî hawarkirin e. Hawarkirin e û rastî jî mesele li meqamê di wan de meqam jî piranî aliyekî heznê tê de heye yanî hizn tê de heye ji ber Ne li kêfxweşiyê de çêkirine. Lê heke tu bêyî aliyê evîniyê jî mesela tu zanî ke çend zehmetiyê xwe wî wextî hebûn. Wî wextî yanî li aliyê mesela kar de jî. Yanî em nebêjin mesela tenê şêr re hebûn ya ji evîniyê re ji kar jî restran hebûn. Em bêjin yanî pêşketina vê stranê van rîtimê heke çêbûyîn jî hemû Li ber bêjmeta dirûne re li ber cotê ênê rêz de yanî bi şixulê mila bû. Hemû jî şixulê mila bû. Bi vî şiklî miletê me karê xwe dikir û hunera xwe jî pêş dixist. Heta nêkî roja me îro tu dibînî tu dibînî îro çend şax û jê berdayne. Weka gotî ku derî haçar hengil felitîne. Mesela Rast e dibêjin yanî di gotinên me diberiya gelekê pîroz in yanî bê heqîqetê tiştekî tune nîne. Belkî carna mesela em lê nêrin bêjin ev gotin ça sivik e, ev gotin ti mana xwe nîne lê weka gotî derî û haşar hengil felitîn rastî jî êdî însan şeqî însan nayê. Yanî wisa li fikrê însana bûye. Got tu tiştekî baş jê re bêjî bawer neke ji te. Yanî her yekê hinekê wisa li aliyê ê belavbûnekê de hinekê pêşketî ne. Em niha bangewaziya xwe digihîne miletê xwe yanî got milet got ê ji nîvê rê jî vegeriya ney poşman e. Yanî careke dî xwedî li wî exlaqê xwe yê pîroz, xwedî li hunera xwe, xwedî li çanda xwe, adet û teqalîdê xwe xwedî derkevin. Ji ber ku em lê xwedî lê dernekevin yanî weka berfeka bihilê êzdayî dihilê. Êzdayî ber bi hilandinê diçê. Ne adet bimînin, ne teqalîd bimînin, ne çand bimîne îtir em ne em in. Em ê bina hinekî dî. Hêviya me ji ciwanên me heye. Yanî kalemêr bergehê wan çûye ew îtir nikarin ji me re ew bikin. Biborîn. Bangewaziya me ji ciwanên me re heye hinekê ew pêşengtiyê bikin û xwedî li çanda xwe, xwedî li exlaqê xwe derkevin, pêşengtiyê ji ê dû xwe re bike, van zarokê heke nû tê re tên fêm nakin, pê bidine fêmkirin. Yanî her yekê ku li aliyê xwe de pêşengtiyeke kiçik jî bike, bi na mezin jî wê ez bakim em ê ber bi serketineke mezin çin. Belê dest xweş. Em ê pirseke din ji mêvanê xwe bikin. Pirsa me wek herêm û wek civaka êzidî di nav de dewlementiya xwe yên çandî herî zêdetir bi çiyê xwe li pêş e? Bi exlaqê xwe, bi çandîniya xwe. Em bêjin aniha li aliyê çandînî de tu lê ew bikî. Aliyê çandî de em bêjin çand him çandîniyê jî bi xwe ve digire. Em bêjin niha mesela Şingal niha hêjîrê em bêjin em hêjîrê bigine dest. Yanî hêjîr.